Hav hevîra wê nan li Almanya çêkirine. Nanê Kurdî. Çiqas te hevîr kiriye? Wala teqrîben sê saeta, du saet û nîv, sê saet û nîv. Ma çiqa tirş bin qisa girî xweş çêbin, nanê xweş çêbin. Boka xwe ênim, hezirê 15 deqe ez dest pê nakim wê wilo di girik de mîne. Û pey de ez ê çêkim êdî. Nanê Kurdî ya berê me tenûrê çêdikir, tenûr birnîna em sobekê çêdikin. Ber serê qîtika tijî û bişumar bû. Tê çi bûyî kî bêje? Ez ê mastî birî bikim. Ez ji kav diwetime ser mastê xwe. Firçê jî ez ê mastê birim ser. Piştî vê reşreşka her wezweyî dikim hîna reşreşka xweş e. Lê dilê min î bikêf bû, li eşqê siwar bû. Dana werimê gelkî di metbexê zimî dikim. Bila eyn dibê weke pîde sêbînê dirbê pîde çêdibe. Ha wilo jî di vê sobekê de çêdibe heta ew sohr bibe ê ser piştayê dixemitê ez tavêjimê. Pênim da piştayî sohr bibe rûyî çêbû aha aha wilo ha. Heta rûyî jî sohr piştayî jî sohr bibe. Ticarî weke îro ney melil û jar bû agirê xerîbiyê.